Îsa her 12 şagirtên xwe gazî ba xwe kirin û desthilatî da wan ku ruhên nepak derxin, her cûriyê êş û nexweşiyên qenc bikin. Navên her 12 şandiyan ev in: Yê pîşê Şîmon ku jê re Pîtros digotin û birayê wî Andriyas, Akobo kurê Zebedî û birayê wî Yuhanna, Filîpos û Bartolomiyos, Tûma û Metayê Başgir, Akobo kurê Helfayos û Tîdayos, Şîmonê welatparêz û Cihûdayê Îsxeryotî yê ku Îsa da dest. Îsa ew her 12 şandin û li wan emir kir û got: Neçin nav miletên necûh û nekevin tu bajarê Samiriyan. Lê hî bêtir herin ba miyên winda bûye yên mala Îsraîlê. Gava ku hûn herin mizgîniyê bidin û bêjin, Padîşahiya ezmanan nêzîk e. Nexweşiyan qenc bikin, miriyan rakin, kuteyan paqij bikin û cinan derxin, we belaş stand, belaş bidin, di kemberên xwe de ne zêr, ne zîv û ne jî sifir hildin. Ji bo rêwetiyê bi xwe re ne tûrik, ne du kîras, ne du cût çarûx û ne jî dar bibin. Çimkî pêla hêcayê xwarina xwe ye. Kijan bajar û gundê ku hûn herinê bipirsin ka kî hêca ye û heta ku hûn derkevin li ba wî bimînin. Gava ku hûn ketin malekê silavê lê bikin. Eger ew mala hêca bê bila aştiya we li ser wê bê. Eger ne hêca bê bila aştiya we li we vegerê. Kî ku we qebûl neke û guh nede peyvê we, gava hûn ji wê malê an jî wê bajarî derketin tozê lingên xwe biweşînin. Bi rastiya ji we re dibêjim, di rojê dawiyê de rewşa diyarê Sodom û Gomoriyê wê jî yê wê bajarî çêtir bê.